Artêşa Rizgariya Îrlandayê bi navê xwe yê Kurte Îra bi salan li hemberî Îngilistanê şer kir. Tony Blair Serokwezîrê Îngilistanê bû. Wî li gel Îrayê bi salan hevdîtin kir û ev mesele çareser kir. Tony Blair di pirtûka xwe rêwîtiyek de wisa dibêje. Dibêje rojekê em di hevdîtinê de bû, me xeber dida notek danîn ber min. Di notê de wisa nivîsandibû. Îrayê êriş kiriye, polîsek miriye, du jî birîndar hene. Dibêje me cîda naverda hevdîtinê, em hatin derve, cîgerê min gotin em dev jî karî berdin, em dev jî hevdîtinê berdin, em hevdîtinan bi dawî bikin. Dibêje min jî got em bi dawî bikin, ev şer, ev pevçûn wê dewam bike, îro polîsek miriye sibê hinên din jî wê bimirin. Li aliyekî ew polîsê ku miriye û malbata wî hebû, raya giştî hebû, li aliyê din jî di pêşeroja tiştên ku wê çêbin hebûn. Dibêje me got em ê dewam bikin. Me dewam kir û me mesele çareser kir. Min çima qala vê yekê kir? Bi giştî rêveberên welatên Ewropayê piştî ku dest ji kar berdidin, piştî ku careke di nayên hilbijartin yan jî naxwazin bêne hilbijartin, pirtûkan dinivîsînin. Serokwezîrê Amerîkayê Barack Obama jî, Bill Clinton jî, Wezîra Derve Hillary Clinton jî û yên din jî piştî ku dest ji kar berdane, pirtûk nivîsandine. Anha yeka din li wan zêde bûye Loma îro mijara me ev e. Ew jî Kamala Harris e. Kamala Harris bi navê 107 roj anha pirtûkekî nivîsandiye, pirtûk wê di rezbera 2025 de derkeve piyasayê. Kamala Harris kî ye? Serdema berê ew cîgira Serokdewletê Deyayê Joe Biden bû. Di tîrmeha 2024 de Joe Biden ji bo serdema nû dest ji berendamtiya Serokdewletiyê berda û Kamala Harris ji dêvla wî lê li hemberî Trump têkçû. Wê anha ew 107 rojên ku ji bo vê hilbijartinê kar kiribû, wekî pirtûk amade kiriye û wê pirtûk derkeve. Qala van serdeman dike, qala van 107 rojan dike û dibêje ji bo ku girîng bûn ji bo pêşerojê min ev tişt nivîsand. Dibêje bi kûrahî û bi durustî min li meseleyê mêze kir û min kir pirtûk. Ev nivîsandina wekî pirtûk rêwîtiya rêberên dewletên mezin yên Ewropayê didome. Ev yek di heman demê de ji bo pêşerojê bîranînan û tiştên ku qewimîn, tiştên ku jê ders bê derxistin nîşan didin. Loma jî 107 roj pirtûka nû ya Kamala Harris îro mijara me bû, me bi Tony Blair ve jî girê da.